Destpêka peywendiya di navbera Amerîka û YPG de yekem car di dema êrîşa DAIŞ'ê de li ser herêma Kobanî di sala 2014 de bû ku di 27 Îlûna sala 2014 de balafirên hevpeymaniya navdewletî yekem pêgeheke DAIŞ'ê li ser Girê Elem li gundê Sêtelpê li başûrê bajarokê Şêranê li herêma Kobanî bombebaran kiribû. Piştî şikestina DAIŞ'ê di şerê Kobanî de hêdî hêdî Amerîka û hevpeymaniya navdewletî bingeh û xalên xwe yên serbazî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ava kirin û piştî biryara Serokê Amerîka ya ji bo vekişandina hêzên Amerîka ji Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê heta niha jî ew bingeh li cihê xwe mane û tiştek ser erdê nehatiye guhertin. Me vîdeowalek li ser rewşa ana ya bingeh û xalên leşkerî yên Amerîka li Sûrî û Rojavayê Kurdistanê amade kiriye, ez ê ji we re li ser nexşeyê pêşkêş bikim. Heta niha derdora 2000 leşkerên Amerîka û hevpeymaniya navdewletî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hene, hejmar kêm zêde ev hejmara ku hatiye ragihandin ew li pênc parêzgehên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê hatine belavkirin, li wan deran çêbûne û hejmara wan xal û bingehan jî 14 xalên serbazî ne. Yekem li parêzgeha Hesekê em dest pê dikin, ev in ev parêzgehê ku me got bingeh û hêzên Amerîka li wir dimînin, Hesekê ye, Heleb e, Reqa ye, Dêrezor e, Hims e. Jê sê parêzgehan Kurd lê dimînin. Yekem em ji Hesekê de dest pê bikin ku çar xal li wir hene, ya yekê Rimêlan e ku ew li gundê an jî navenda navçeya Ebû Hecer dikeve, li wê derê nav lê dibe, 10 kîlometran li başûrê Rimêlan û bajarokê Girkê Legê dikeve. Ew berê balafirxaneyeke çandiniyê bû, hikûmeta Sûriyê bi kar dianîn ji bo xizmetên çandiniyê. Di cotmeha sala 2015 de ew balafirgeh ji bo hêzên Amerîka û hevpeymaniyên navdewletî hate nûjenkirin û bi kar anîn. Ew barhilgirên mezin lê dadikevin, ango medrej lê here balafirxaneyeke mezin e, fereh jî kirine. Barhilgirên mezin çek û teqemeniyan tînin, pêdawistiyên şerê DAIŞ'ê ji bo piştgiriya hêzên Sûriyê Demokratîk li wir datînin. Xala duyem, em diçine Til Beyder. Til Beyder 26 kîlometran li rojhilatê Til Temir dikeve, ew bingeheke leşkerî ye û radar lê hatine danîn. Di navbera Til Temir û Qamişlo de ye, li rojavayê Qamişlo dikeve. Sê mehan berê ew bingeh ya Til Beyder hatibû nûjenkirin. Ji Til Beyder em diçine Til Erqem. Til Erqem ew 8 kîlometran li rojavayê Serêkaniyê dikeve, Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê ku li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Ew xaleke çavdîriyê ye li ber sînorê Bakurê Kurdistanê ji bo çavdîriya sînor bikin piştî gefên Tirkiyê û ku meha du mehan berê Amerîka biryar dabû ku xalên çavdîriyê çêbike jê yek Til Erqem bû. Xala din ya çaran me got parêzgeha Hesekê li Şeddadî ye. Şeddadî li başûrê Hesekê dikeve. Ew xal yek kîlometre li başûrê Şeddadî navendeke zeviyeke petrolê ya hikûmeta Sûriyê bû li wê derê, Cebsê ye navî xwe. Ew navend li wir hatiye çêkirin, balafirxaneyeke helîkopter lê dadikevin û sê mehan berê ew jî ji bo hêzên hevpeymaniya navdewletî û Amerîka hatibû nûjenkirin. Ev her çar xalên û bingehên Amerîka û hevpeymaniya navdewletî li parêzgeha Hesekê bûn. Em niha diçine parêzgeha Reqayê. Yekem cih de li Girê Spî, li bajarê Girê Spî du xalên leşkerî lê hene li nava bajarê Girê Spî diyar in alê xwe bilind kirine alên Amerîkanan. Derdora 100 leşkerî kêm zêde carne li wê derê ev hejmar hatiye ragihandin lê hene. Ew çavdêriya sînor bêhtir dike. Sînorê ji devera Dirbîsî hetanî Serêkanî heta sînorê Girê Spî li wê derê çavdêriya sînor dikin. Xala duyem li Eyn Îsa ye. Eyn Îsa 45 kîlometran li başûrê Girê Spî ye, dûrî sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Ew bingeheke leşkerî ye û derdora 200 leşker lê dimînin û ew jî navendeke fereh e, helîkopter lê dadikevin radibin li cihê berê ku cihekî yê lîwaê nûdî yê hêzên artêşa hikûmeta Sûriyê bû ku li wê derê ew cih girtine. Cihê din li Til Semen ew 30 kîlometrî li bakurê Reqayê dikeve û navenda bajarê Reqayê xaleke leşkerî ya çavdêriyê ye, teşwîşê li ser bêtêlan dike bi taybetî dema şerê navenda bajarê Reqayê teşwîş li ser bêtêlên DAIŞ'ê dikir. Ev bû xala sêyem ya çarem li Tebqayê ew 55 kîlometran li rojavayê Reqayê dikeve, balafirxaneyeke hikûmeta Sûriyê bû berê ana ji aliyê hêzên hevpeymaniya navdewletî û Amerîka ve tê nûjenkirin. Li wê jî medrej heye, barhilgirên mezin karin lê dakevin ji bo peydakirin an jî daxistin gihandina. Pêdawîstiyên şerê li dijî DAIŞ'ê. Em niha diçine parêzgeha Helebê. Yekem cih Xerabişk e. 60 kîlometrî li başûrê rojhilata Kobanî dikeve, ew bi ser Kobanî ve ye, Kobanî jî bi ser Heleb ve ye. Ew bingeheke leşgerî ye û li ber nahiya Çelebî ye. Nahiya Çelebî ew jî nahiyeke herêma Kobanî ye. Helîkopter lê radibin û dadikevin, tên bikaranîn, xelk dibîne û ew li rex kargeha Lavar ya çîmento ku kargeheke Frensî Sûrî ye û li Sûriyê navdar e û mezin e. Piştî Xerabişkê em diçine bajarê Kobanî. Li bajarê Kobanî li ser kaşê Miştenûr burcekî radyoyê yê Hevpeymaniya Navdewletî, Emrîkiyan, Frensiyan li wê derê heye. Serbazên Emrîkî û Frensî li ser kaşê Miştenûr dimînin, diçin tên têne dîtin li wê derê. Ev xala duyem bû. Ya sêyem jî sepet li parêzgeha Helebê mebesta min 34 kîlometran li başûrê Kobanî ye. Li nêzîkî Sayloyê Sirrînê, Sirrîn jî nahiyeke ser bi Kobanî ve ye. Sepet jî navê gundekî ye ku li wê derê balafirxane hatiye çêkirin, mezintirîn balafirxane ye. Zêdetirî 350 hektar erd li xwe digire, fereh e, mezin e û derdora 300 leşkeran li wê derê dîmîne. Ya çarem li Munbic e. Li Munbic du xalên leşkerî lê hene, yek li Eyn Dadatê 12 kîlometran li bakurî Munbic e, çavdêriyê sînor dike, ya duyem Metahin e, cihekî li ber Sayloyê Munbicê ser riyê Heleb e ku serbazên Emrîkî, Brîtanî û Frensî lê dimînin. Ev jî her çar xalên li parêzgeha Helebê ne. Em diçine parêzgeha Dêrezorê li wê derê Heql El Omer heye ku 10 kîlometran li bakurê rojhilatê Meyedîn, bajarê Meyedîn ku ser parêzgeha Dêrezorê ve ye, bingeheke mûşekan e, zeviyekî mezin yê betrolê ku berê dest hikûmeta Sûriyê dabû. Cihê din parêzgeha pêncem li Dêrezorê ye, li Tenef dikeve ew jî. Ew jî li sêgoşeyê di navbera Sûriyê û Urdunê û Iraqê de nêzîkî wir e ku deriyekî sînorî jî heye bi navê Tenef. Bingeheke rahênanê ye, çavdêriya bi radaran lê tê kirin, derdora 300 leşkerên biyanî yên Brîtanî, Nerwicî û Emrîkî lê dimînin û sîstema mûşekên HIMARS lê hatiye danîn li wê derê. Ev jî li parêzgeha Hemsê bû cihê dawiyê. Xalên çavdêriyê yên Amerîka piştî gefên Tirkiyê ku li Rojavayê Kurdistanê hatine danîn ser sînorê navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de yek li Til Erqeme me got li Rojavayê Serêkaniyê bi derdora 8 kîlometran nêzîkî bajarokê Til Helefe ku bi ser Serêkaniyê ve ye. Xala duyem Girê Spî ye. Li wê derê me got ku du xal hene ji bo çavdêriyê sînor. Ya sêyem ji Xerabişkê dewriyên gerok ji Xerabişkê derdikevin diçin sînor kontrol dikin li aliyê Kobanê. Ya çarem jî Eyn Dadat e ku li Munbicê me got ew jî hêla cudaker ya di navbera hêzên opozisyona Sûriyê yên ser bi Tirkiyê ve û Encûmena Leşkerî ya Munbic de dikin. Ev bûn li pênc parêzgeh 14 xalên hevpeymaniya navdewletî û Amerîka li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bûn ku heta roja îro tiştek tê de nehatiye guhertin.